Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji vî Allahê re bin ku Rabbê alemê ya, selat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bên, seyyid û serwer û rêzan û serokê me yî Muhammed wî aleyhî selat û selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qurana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam ane yasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gihana sûretê Nehl ayeta 80. Ka bê Rabbê alemê çi emir û fermane li me dike em guhê xwe bidinê de. Dîsa Allah Teala li vê dirê wê ewil behsa hinek wan ni'metê ku li me kirin ji bo me afirandine û kirine ber xizmeta me de wê behsa wa bike û peyreyî dî wê bêje Allah tenê re îbadet bikin wekî ku min ev ni'met dane we min we xuliqandiya naxwe ji min pê ve ti îlahê din ti serokê din negirin. Van taxûta red bikin înkar bikin kesekî dî nekine şirîkê min di taat û îbadet de. Dibê Wallahu ceale lekum Allah Teala ji we re çêkiriya min buyûtîkum ji xaniyê we sekenen cihê sekinê. Yanî hinek xaniyê ku hûn tê de ji xwe re bisekinin. Allah Teala çêkiriya. Ve ceale û gerandiye lekum ji we re min cilûdil en'amî ji çermê heywana, çermê dewara, ji wî eyarê wana buyûten, xanî çêkirina. Mesela hûn wî çermê heywana hûn ji xwe re dikine kon. Testexîfûneha wilo bi siviktayî, bi rehetî hûn bar dikin. Yewma za'nîkum roja ku hûn bar dikin, hûn bi rê dikevin, hûn çine seferê, hûn koçber dibin, hûn wî konê xwe hûn rehet bar dikin, hûn xwe re dibin. Ve yewme îqametîkum û dema hûn deverekê war dideynin, hûn disekinin, hûn cih ji xwe re dibînin, wî eyarê we hûn rehet bar dikin û dibin û tênin. Dirakin û dênin. Wa min aswafiha û ji hiriya wî pezî wa ewbariha û ji keja wa deveha wa eş'ariha û mûyê wan bizina ê deveha ew jî tişekî weka keja heywana dibê webir navê wê dibê webir û ya bizina jî keja ya pez Hiriya hûn ji vana çê dikin? Esasen hûn ji xwe re pê metaê xaniyê xwe, asasê xaniyê xwe yanî bingehê mala xwe heger merş in, xalî ne, doşek in, werhasil lihêf in. Wa meta'in Hûn dikina tişta ku hûn heyat û jiyana xwe pê bidomin île hînin heta wextekî, mesela hûn li xwe dikin, kulava çêdikin, cila çêdikin, gora çêdikin ji vê hiriyê û ji vê kejê, werîsa hûn çêdikin, têra çêdikin, xurcika çêdikin. Evan hemû Allah Teala ji we re xuliqandina. Wallahu ceale lekum Allah Teala ji we re çêkiriye. Ji wan tiştê ku Allah Teala xuliqandiye, wan xaniya, wan dara, wan ewra Allah Teala zîlalan ji van tiştê ku wî çêkiriye sih jî ji we re çêkiriye. Mesela siha xanî, siha darê, Siha ewra. Siha wî çiyayî didê vir. Mesela ji wan tişta Allah Teala sih çêkiriye. Ê got sih nebana. Ve ceale lekum minel cîbalî û Allah Teala ji we re di çiya de çêkiriye eknanen. Derê gon tê de bihewin bi cih bibin weke şikefta, şikeft çêkirina. Derê ku hûn tê de bisekinin. Ve ceale lekum Allah Teala ji we re gerandiye serabîla, kiras, çek, cil. Teqîkumul herra Bi van cila hûn xwe ji germê diparêzin. Mesela Allah Teala ewil dibê bi van cila hûn xwe ji germê diparêzin. Ne yanî ji bo ku ji van însanê ewil wextê ku ev Quran hatî ra li bajarê Mekkehê li wî welatê Erebistanê dinya germ a. Ev cil însanî ji germê diparêzin ji hemû kesî re. Naxwe cil mo ji germê diparêzin. Û ji sermayê jî mo diparêzin. Çawa mo ji sermayê diparêzin wilo mo ji germê jî diparêzin. Ana însanê ku di germa havînî de cil li ser hebin û yê ku ji binî cil li ser nebin ne weke heba. Ew cil bêhtir te hînik dike. Nahêlê germa tavê rasta rast ew tîrêjê tavê werin çermê te bidin. Lê na xwe bidîna van pîrekê ku ji Allah Teala natirsin tesettur û çarşef nuxmandin li ser wan nîna, avekirîna atlêkekî tenik û terîşkî û atekekî kinî serkabokê li wa ya, dibê em ji germa biecîn. Ya rûp û rût in, cil li ser wan nînin, dibê em ji germa biecîn. Tabî tê ji germa biecê. Ev hê lêlê ev hê ne tiştek a. Agirê cehenemê ji vê germa tavê germtir a. Qul naru cehennem eşeddu harran. Bêje bê agirê cehennemê bêhtir germ a. Ê cil ser we nînin bêhtir hûn ê tav wê tesîrê li we bikê we bişewtênê. Pîreka ku nuxmandî bê çarşev bê nuxmandî bê meza tav tesîrê di çerm de nake. Çiqa nuxmandî bê bêhtir weke di binê sihê de ye. Ew kirasê wê, ew cila wê, ew çarşefa wê, ew jê re dibê weke sehekê, sihwanekê. Sihê jê re çêdike. Û we serabîla û Allah Teala cilnin ji we re çêkirine teqîkum be'sekum ku hûn xwe pê di herbê de hûn xwe biparêzin. Weke van cilê hesinî van zirha cilê ku di herbê de li xwe dikin hûn xwe pê diparêzin. A kezalîke bi vî miqamî yutimmu ni'metehu Allah Teala ni'metê xwe qenciyê xwe li ser we timam dike. Evane ni'metê Allah Teala ne di dunyayê de aleykum li ser we. Bê îhtiyaciya we, pêdiviya we bi çi heye Allah Teala ji we re xuliqandiye. Ji bo çi? Allah Teala vaqa ni'meta ji bo çi ji we re çêkiriye û kiriye ber xizmeta we de û amade û kiriye? Leallekum tuslîmûn deqena Win jê re teslîm bibin, teslîm bibin. Yanî îbadet û taat û teslîmiyetê ji wî tenê re bikin. Ji kesekî dî re îbadet nekin, taat nekin. Kesekî dî nekine îlahê xwe Rabbê xwe. Emr û fermanê kesî dî ser xwe qebûl nekin. Heqê emrkirin û fermankirinê qanûnçêkirinê ji xeyrî Allah nedine ti kesî dî. Tewhîda Allah Teala bikin yanî bê la îlahe îllallah. Lê mixabin zafê însanan muşrik in, kafir in. Fein tewellew ya Muhammed heger van kafiran berê xwe ji te zîvirand, te çiqa ji wan re got jî û îman neanîn, berê xwe ji îslamê guherandin, ya Muhammed mehzûn û xemgîn nebe feinnema aleykel belax. Wezîfa te Wezîfa te teblîxat e. Ya Muhammed! Wezîfa te ew e tu teblîxê bikî. Yanî hîdayetkirin destê te de nîne. Lê belê ev ayet beriya ku emrê cîhadê werê. Ev di dewra Mekkeyê de bû. Yanî di dewra Mekkeyê de Pêxember aleyhisselatu vesselam wê teblîxa xwe bike, çiqa îşkence û tade jî li wa were kirin, Allah Teala digoya Muhammed wezîfa te teblîx e. Lê belê li Medînê êdî Allah Teala ayet destûra cîhadê da, got êdî van kafirê ku şerê we dikin û we ji welatê we derdixin û heqaretê û zimandirêjayiyê li Îslamê dikin û berî însana ji rîya Allah Teala dizîvirênin, li ber wa li hember wa hûn ê cîhadê bikin. Hûn bêdeng namênin. Evan kafira yarifune ni'metallahi. Ni'metê Allah Teala dizanin. Mesela suretê Nehl ayeta 83. Yarifune ni'metallahi. Evan kafira ni'metê Allah Teala nas dikin. İqrar pê dikin, nego nas nakin. Nego inkar dikin. Nabê wala yanî ne ji cem Allah in hineke diya. Ni'metê Allah Teala nas dikin lê çi dikin? Summa yunkirûneha. Zanin ku ji cem Allah Teala ye lê înkara wa dikin. Yanî çawa înkara wa dikin? Yanî nabê ne ji cem Allah a. Yanî îmanê pê nayînin, şirîkan jê re çêdikin. Yanî însanekî ku zanibê ev ni'met ji cem Allah Teala ye, ê naxwe divê ku îmanê pê bênê. Ê wekî ku ev ni'met ji cem Allah Teala ye de naxwe jê re teslîm biba. Îlahtiya wî tenê qebûl bika. Ê çi dike? Diçê îlahine din ji xwe re digirê. Şirîkan ji Allah re çêdike. Heqê hakimiyetê ji xeyrê Allah dehneke dinê. Wa ekseruhumul kafirun. Û zehfê vana kafir in. Rêza Allah Teala dibêjî. Zehfî însana kafir in. Yanî dibê ku em pey zehfiyê neçin. Yanî zehfê însana direkê diçin naxwe ewrê rêka qence wilo nîne. Zehfê însana kafir in. Nankor in. Û ya Muhammed vê jî bêje, Wa yewme neb'esu, wê roja ku em dişiyênin min kullî ummetin, em ê ji her ummetekî re şehîden, em ê şahidekî bênin, yanî pêxemberê wa em ê ênin ku şahdebûnê li ser wa bidê, bê ya Rebî wele min dînê te ji wa re teblîx kir, yanî roja qiyametê. Û sima pey re la yu'zenu, izn û destûr nayê dayîn lillezîne keferû ji vayê kafir re izn nîna ku uzrê xwe jî bixwazin. Yanî izna wan nayê danîn ku mazeretekê ji xwe re çêkin. Û ji xwe wela hum yuste'tebûn. Û ji wan nayê xwestin ku Rebbê xwe ji xwe razî bikin. Yanî îdî vegerin, îbadet ji Allah re bikin, ew jî ji wan nayê xwestin. Çi îdî? Yanî ew ji destê wan çi îdî? Wela hum yuste'tebûn. Û ji wan nayê xwestin xwe razî bikin, vegerin bal wî tiştê ku Allah Teala ji wan razî bê, ew jî ji wan nayê xwestin. Lewra sinav, îmtîhana, azmûn qediya. Careke dî ne ma dibe gelê dinyayê. Weke niha tu ji sinavê derketî, êdî wan pirsa bersiva we werê bîra te jî ka heyra min vegerênên ez ê dîsa çêkim hate bîra min, xilas yanî êdî em ji te naxwazin. Di wê saeta sinavê de me ji te dixwest tê çêkê. Saet qediya haydê kaxeza ji destê te derxin, tu derketî xilas qediya çû. We î te êdî ev ya ecêb a ev ayet. We îza ra'ellezîne zalemû el-ezaba wextê ku vanê zalim ê ku zulm kirine yanî van kafira ezab dît Agirê cehenemê dîtin, fela yuxeffefu anhum, ezab ji ser wan nayê sivikkirin, wela hum yunzarune û muhlet jî ji wan re nayê dayîn, yanî tu muhlet ji wan re êdî nîne, hema wê wen avêtin di wî ezabî de. Naxwe ey kafir no, ey zalim no, yanî roja qiyametê siviktayiya ezab û muhlet ji wan re nîne, ji we re tune ye. Êdî ha niha firsete di destê we de. Niha Îmanê bênin, emelê salih bikin, teqen hûn xwe ji wî agirî biparêzin, Allah Teala we neyêxê wî agirî de. Naxwe wekî dî çareserî tune ye. Esil hûn in. Gotin li me. Divê bang ji malê. De îdî ev ayeta henê ji kê re ya? Ji van serok û mezinê taxûtê, layîqê, demokratê, komûnîstê, sosyalîst re ya. Go xwe kiribûne îlah ser serê însana, xwe kiribûne Reb û milet jî Rebbîtiya wa û îlahtiya wa qebûl kiribû, wa kiribûne wekîlê xwe, gotibû ji me re qanûn û nîzama emr û fermana çêkin û qanûnê Allah Teala qanûnê Allah Teala şûn guhê xwe ve avêtibûn. Roja qiyametê ev miletê go Roja qiyametê ev miletê go Li pey van taxût û serok û mezina çûne wê hevdû bibînin. Roja qiyametê wê hevdû bînin. Îdî wê çawa bikin? Ve îza ra'ellezîne eşrekû Avanê ku şirîk çêkirin. Wextê ku dîtin şurekaehum ew şirîkê xwe, ewan serokê xwe, ew şeytanê xwe yê însî. Wextê ku dîtin ê ku berê wa ji rîya Allah Teala zîvirandibûn wa kiribûne şirîkê Allah Teala wextê ku ev milet bi çav wa serok û mezinê xwe dikeve qalû dibêjin Rabbena ey Rabbê ma haulai şurekauna ha ev in ew şirîkê me yê li dinyayê ellezîne ewanê ku kunna ned'û ku di dinyayê de me ji wan re îbadet dikir ha vana ew in. Ha vana ew serok û mezin. Ha vana ew serokê me. Min dûnîka, awanê ku ji xeyrê te me ji wan re îbadet dikir, ha van in. Êdî ev serok, evan şirîka wê çi bêjin? Feelqew îleyhimil qewle, wê gotina wan li wan vegerênin, wê ji wan re bê înnekum lekazîbûn, ev serok wê ji wî miletê li pey xwe re ku xwe ser wa dabû kuştin û raya xwe oya xwe dabû wa û çûbûn mitîngê wa û hej wa dikirin, xwe fidayî wa dikirin û îbadetê wa qanûn û nîzamê wa li xwe qebûl dikirin, ew serok wê çi li wa miletî vegerênin? Yê bê înnekum lekazîbûn, yê bê hûn dara wa dikin, hûn virra dikin. Yê bê hûn virra dikin. Yê bê we ti îbadet ji me re nekiribû. Ji xwe di ayeteke dinê de dibê ma kanû îyana yabudun. Ya dibê vana îbadet ji me re nekiribûn, ji xwe heya me jî ji wa tune bû. Seyekfurûne biîbadetihim. Wê înkar bikin, wê kafir bibin bi îbadetê wa. Yanî van seroka wê înkar bikin. Wê bê we îbadet ji me re nekiribû. Ya li vê dinyayê tu xwe ser wî serokî û wê partiya layîq û demokrat, komûnîst, sosyalîst tu xwe dikujê. Tu xelkê jî dikujê û tu xwe jî dê kuştin. Ser ser însanekî weke xwe, ser qanûn û nîzama wî tu xwe jî dikujê, tu xelkê jî dê kuştin û tu xelkê jî dikujê. Ji xwe te nas nake. Heya wî ji te nîne. Tu li mala xwe ye û li mala xwe li keyf û zewqa xwe dimêzênê û tu jî li mala xwe tu ji bo wî însanî tu ji birayê xwe dixeylî. Tu ji bo wî însanî tu şev û roja xwe tu fida dikê ku Allah Teala ev nîmet dane te, tu tevî diriya wî de xerc dikê, ji xwe te nas nakê heya wî jî ji te nîne. Ji xwe gava êdî qezenc kir ji xwe ji binî êdî te nas nakê. Divê hûn vir radikin. A dê dî bixwin. Wa elqew îlellahi yewmeizin selema Wa avana wê rojê ji Allah re teslîmiyeta xwe dine nîşandan. Ma êdî wê bê çê ma nikarin tiştekî bikin. Ji hukmê Allah Teala re wê teslîm bibin û wa zalla anhum û wê ji ber wan winda bibe ma kanu yefterun ewan îftîra û bêbextiyê got kiribûn got got wela Evan serok û mezinê me wê feydekê ji me re bikin roja qiyam ji xwe qiyamet nîne de ku hebê jî em xilasbûyîne wê şefaetê ji me re bikin li vê dinyayê wê îş û karê me çêkin wê heq û mafê me ênin divê ev partiya wê îslamê ji me re ênê partiya layîq û demokrat di bin kontrola sîstema rejîma layîq û demokrat de dibê wê îslamê ênê hakim. Ti feyde nîne. Divê ev partiya ha layîq û demokrat wê ji me re heq û mafê me ênê û vir Hinek bi navê Îslamê van partiya milet xapand, hinek bi navê heq û mafê kurdîtiyê milet xapand û xapandin û hey xapandin. Li dinyayê jî nikarin tiştekî ji we re bikin û nekirin û li axiretê jî ji xwe re nikarin ti tiştî nikarin ne ji xwe re bikin û ne ji we re bikin. Allah Teala hevza me bike ji taxûta. Amîn. Mê di xêr û xweşiyê de. Wa axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û em ê vê ayetê jî bêjin. Ellezîne keferû awanê ku kafir bûne we seddû an sebîlillahî berê însana ji rêya Allah Teala zîvirandina berê wa danina rejimê xwe û sîstemê xwe qanûnê xwe yê beşerî. Kafir bûne qanûna Xwedê qebûl nakin ew bi xwe dibê em îslamê qebûl nakin û berê însana jî dine ser qanûnê xwe yê beşerî yê layîqê demokratê ilmanî. Berê însana ji rêya Allah Teala dizîvirênin ha vanê wilo zîdnahum ezaben fewqel ezabî. Em ê li wa zêde bikin ezab ser ezab re, ezab ser ezab em ê li wa zêde bikin. Bîma kanû yufsîdûn bi sebeb wê fesadiya ku di dinyayê de kirin. Çi fesadî kiribûn? Ku berê însanan ji rêya Allah Teala zîvirandin. Fesadî ji vê fesadiyê meztir heye. Tu li ser erda Allah Teala tu berê însanan ji rêya Allah Teala, berê ebdê Allah Teala tu ji rêya Allah Teala tu bizîvirênî tu bidê tu ji xwe re bikê ebd û kole. Ma ji vê fesadiyê, ji vê xirabiyê meztir çi heye? Êdî Allah Teala dibê bi sebeb vê fesadiya ku kirin em ê ezab ser ezab em ê li wa zêde bikin. Erê lê êdî esil hûn in ey serok nû ey serokê layîqê demokrat ey miletê ku hûn pey wa diçin hûn her du hûn ê bi hev re hûn ê di wî agirî de di wî ezabî de hûn ê bişewtin. Wa axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û mangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her jî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.